Tevgera Ciwanên Şoreşger a Sûriyê li ser mijarên siyaset û exlaqê komxebatek li navçeya Şêran a Kobanê li dar xist. Komxebat di bin dirûşmeya Bi civaka exlaq û polîtîk cenga azadiyê ser bixin Rêber Apo azad bikin li navenda PYD'ê ya navçeyê hate lidarxistin. Di komxebatê de piştî deqeyeke rêz girtin, sînevîzyonek li ser jiyana Rêber Abdullah Ocalan hate pêşandan. Piştre li ser mijarên siyaset û exlaq yên di nava civakê de nîqaş hatin kirin. Komxebata me li ser lingek ji lingê paradîgmaya Rêbertî, civaka ehlaqî û polîtîk bi rê ve çû. Rastî jî komxebateke pir bi encam bû, komxebateke pir berfireh bû, nîqaşne pir berfireh tê de hatine kirin. Civakekî exlaqî çawa be, civakekî polîtîk çawa be, civakekî ji bin desthilatdarî, ji bin madiyetê, ji bin tiştê ku Dijmin yan tiştê ku desthilatdar dixwaze ser bimeşînê, civakekî ji dervî wê, civakeke ji nû ve xwe rêveber, civakekî azad, civakekî difikirî û dizanebûneke di wê roja me îro de bê jî li ser wê esasê nîqaş hate kirin, li ser wê esasê fikrene nû hatine pêşxistin, li ser wê esasê jî bingehê paradîgmaya Rêbertî hate danesîn. Li navça Şêranê me giştî komxebatek dar xist bi tevahî tevgerê ciwanê şoreşger. Xebat bi hawekî pirî girîng hate vekirin û nirxandinê girîng jî di komxebatê hatine çêkirin. Ji xwe komxebatê de jî belge jî hatine xwendin. Ji xwe televîzyon jî em bêjin di komxebatê de erd kirin. Televîzyon jî bo Rêbertî bû. Gişto Rêbertî rastînî dest bi şoreşê kir û ser çand û ehlaq hevalê xwe em bêjin kirine xebatê. Di wê awî de jî em bêjin piştî televîzyon bi dawî bû, nirxandinê hevala jî di wê çarçovê de hate kirin û hate nîqaşkirin jî. Ji xwe komxebata me wekî serkeftî derbas bû.